Birêz Îbrahîm dema we xweş be. Yanî hûn rewşa Efrînê dişopînin vê gavê li wê derê çi dibe? Bi rastî jî me da ber çavê xwe sê Kurd hatin kuştin di nava çend rojan de. Kesî behsa wan nekir lê bi dûv re kesekî din ji Erebên hawirdeya hatiye kuştin tu dibîne li Efrînê qiyamet rabûye gefê li Kurdan dixwin. Vê gavê çi li Efrînê rû dide? Kek Alanî ber baş ji bo te, ji bo hemû temaşevanên xwe yên Kûnayt. Ev bûyerên diqewimin li Efrînê yanî demekî dema dawî yanî pêncê mehê, şeşê mehê, heştê mehê, dozdehê mehê em dibînin gelek bûyerên kuştinê li Efrînê qewimîn. Yanî ew welatiyê li gundê Keferzîtê hat kuştin yanî hew jî piştî 11 salan navbera wan û hinekî emêratî yanî gotin tola xwe li dane. Yanî em em jî texmîn dibin di vê demê çira vê tişta diqewimin dest li pişt va tiştan çê dibin heta dixwazin bûyerên kuştinê li Efrîn çê bikin. A din wê welatiyê din ji gundê Birca Ebdalo li Xezawiyê ew ji destê dizan hat kuştin heta niha ne diyar e. Yanî wê erebên hawirde Mehdî hat kuştin ew jî pîlaneke ereb û kurda dixwastin çê bikin li ser rewşa kurda bikin fitnek li wir de ava bikin bêjin ino kurd û ereb rabin hevde destê îstîxbaratê Tirkiyê ne û ev jî yanî tiştê tê naskirin yanî pîlanekî Tirka çê kiribîn xwestin vê carek din ev rewşa vegerê carna dibêjin mena astengiya vegerê çê bike xelkê wê venegerê carna ji ber dibêjin û naxwazin xelk vegerê. Em dixwazin xelk vegerê yanî di heftekê de kesek sê welatî kuştin û vî sûc û heta welew kesên xwe xwe li hev xistin pêş yanî em dibêjin yek ji wana ji gundê Qermîtliq û ji gundê Senarê ji bo tên hevîn lê di vê tiştî de yanî ka dewra hikûmeta bêguhêz çi ye, parastina welatiyan, tedbîratê wê li hemberî we çi ye, ev erebên hewirde ev hatî kuştin bi destê yanî heta niha ne diyar e rewşa wî ew erebên yanî kesên em bibêjin bi destê istixbaratan e bi destê kê ne yanî ji ber ku wî sloganên unsurî jî li dijî Kurda avêtin û xelk jî li hembera wî xelk jî li hembera wî hatin yanî wek istixbarata Tirkiye jî xwest vê tiştekî kar bînin lê tiştî yanî ber çav tune yanî bê texmînê ne ev jî em dibînin di vê demê de gef li Kurda tê xwendin li ser malê wan yanî wê erebên hewirde gef li Kurda 48 saet qatil dete teslîm kirin yanî çima çima Kurda piştî ku were qatil were kirin û piştî demê Kurda li Efrînê nêhilibin. Ew cî malê me ne, ev erebên hewirde li wê derê ciyê wan çi ne li wê derê ku werin berçav em bibêjin li wê derê bimînin. Û ser de jî gef li me didin, me dixwazin qir bikin. Ev jî sûc sûcê şer in û pênc çavê hikûmeta veguhêz ya lazim e wê gavê ev erebên hewirde yanî heger ji Efrînê vekişîn. Ji ber ku çi gef li me didin yek ê duduyan karê wan li Efrînê çi maye seranserî Sûriyê ji wan re rizgar bûye kanin her ciyê warê xwe. Ew Hesen Epaş ê erebên hewirde hatî kuştin mala wî li Dêrzûrê bî û li aliyê devera a dewleta Sûriyê ye. Yani ne aliyê Qesedê dibêje Qesedê bajarê me dagirkir kiriye û bila vala bikirin derkefin. Yani derewê wan wê hecetê dixwazin talan û dizîkirina xwe berdewam bikin li Efrînê nakişin û gef jî me didin vê kuştinê jî dikin hecet xwe bi zanin kê kuştine destê Kurdan tê nînin Kurd tim pirsgirêka tune ne û hew silehê çekê behs dikin ew çeka bêdeng ketin sewt Kurd tiştî wîn werin eslan Kurd qedexeyê ki silehek bi were girtin ceza tê girtin xiramet li we dikin yanî ê çima her bikuje wê erebên hewirde silah bi wan re ne hew berpirsyarê ewlehiya giştî li Efrînê hew zanin û bila îcraatê xwe bistînin lê li şîna wan dixwazin xelk gef li xelk ve bikin me li wir car din koçber bikin. Di nava rewşek wiha de û piştî îmzekirina peymana dehê Adarê dê Efrînî çawa vegerin cî warê xwe? We got niha gef li wan tê xwarin, sûcên ku nekirine dixin stiyê wan de, malên wan talan dikin. Wê Efrînî çawa vegerin cî warê xwe di nava jîngeheke bi vî awa ya ku li wir derê ava bûye? Yanî niha tiştê tê xwestin kek Alan yanî vê lihevkirina dehê Azarê behsa vegera xelkê Efrînê û ê serê kanê girisî koçber dikin wa Efrîn rewşa Efrînê jî vedî hinekî xelk vegeriya lê ev gava sereke lazim e hikûmeta vêguhêz niha vê erebên hewrde li wi derê nemînin grûpên çekdar paşmayên grûpan ê Cêş el Wetenê tê naskirin nemînin. Ji ber ku heta bi mandina van gef li ser me çêdibin û û gefê wan jî dixwazin Kurda bikin qurbanî ji ber ku wê deverê dernekefin Efrîn dewlemend e bi zeytûna xwe, bi ava xwe, bi çiyayê xwe, bi her tiştê xwe. Ev erebên hewrda naxwazin Efrîn derkefin. Ev gelek derew e, derew e tê gotin, dema dibêjin ena wela ereb kî hewrde. Bi hopa Kurdê me hatin kuştin. Bi destê wan, bi sûc û bi sûcê wan yanî destê wan bî, bi delîl hebî, hemî tişt û tişt dernekirin. Ma ereb kî hewrde ji Kurda pê çi bî û kê kê gotî Kurda kuştî, Kurd kane bikujin û ji ber vê jî em ser axa xwe ne. Bila ji bo gundê me, bajarê me derkefin, bila selametî û aramî vegere Sûriyê û hemî xelk ser ciyê warê xwe bê. Yanî her û ge em Efrîn aramî bibe, ez texmîn dikim hemî xelkê me yê vegerin. Lê bi rewşa heye de niha vegerin yanî gef li ser wan e, kuştin hene, malê wan talan dikin. Yanî mila em ser ragandinê nebêjin kes Efrîn ez naxwaz ez reş nakim û ez em hezkirî Efrîn e. Ez ji bo Efrînê kar û xebat dikin lê tiştê heye em dibêjin ev heye. Yanî kes nikare ji bibêje derew e. Û em bêr nekin di hûnî jî li gundê Meryemînê ew ji gundekî Ereb e, navçeyê Şerab ê Herêma Efrînê dîsa sê dizan derbazî û bi çekdar bîn. Ketin mala welatîkî gundê Meryemînê kuştin û jina wî jî birîndar kir di bo diziyê. Yanî hev ka kesî behsa wê welatî nekir. Negotin welatî Îbrahîm Ehmed Yasîn hatî kuştin. Çira wê Erebê hewirde weqa yanî zûr li wa hatine û dibê û ew jî yanî tê naskirin paşmayekî DAIŞ e. Çawa dibîn çalakvan e. Çalakvanê çi bî? Çek rakirî û gef dabînê û Kurda qir dike û dibî bî çehî saeta em ê em we we qir bikin û berî wê jî dibêjin Şêx Mesûd em ê em ê têkefinê qesidê nemînê nizam partiyê Kurdî nemînin. Ev çi çalakvan haqa êrîşî Kurda kir û niha jî dibêjin wela bi destê Kurda hatî kuştin. Ê kuştin hem bizanin hevalên wan e ê ku fitne xwestin bikin destê Kurda tê nînin û wê guleyê hatin barandin li Efrînê şeva rakirina cenazayê wî yanî dixwestin fitnakî çawa Belê. Pirsa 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 dawî ji we bikim. Niha kî di xestiyê Kurdan de? Dewleta Tirk e yan jî hikûmeta veguhêz e? Kî tawanan davêje ser pişta Kurdan? Pirsa dawî. Ê tawan ser pişta Kurdan yanî îro dewleta Tirk sereke ji ber ku dewlet dagirker e heta niha ewlehiya Efrînê dest wa dayî yek ê diduyan hikûmeta demkî dema bi îcraatê xwe li hemberî vê erebên hewirde nesekînê wê erebên hewirde ji wir dernexînê ew jî dibe berpirsyarê vê tawanan. Îbrahîm Şêxo çalakvanê hiqûqî yê mafê mirovan. Gelekî spas. Hûn beşdarî bultena me bûn, agahiyên dawî derheqê rewşa Efrînê bi me re bi parve kir. Spas.